سەرۆکۆمارê Iraqê Fuad Mesûm piştgiriya xwe ji bo pêvajoya aşîtiyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê tîne ziman û dibêje ew ê di demeke nêzîk de serdana Tirkiyeyê bike. Fuad Mesûm di peyvînekê de li gel rojnameyeke Erebî diyar dike ku peywendiyên di navbera Iraq û Tirkiyeyê de baştir dibin û ew planê dike ku di demeke nêzîk de serdana Tirkiyeyê bike. Mesûm herwisa dibêje walîkariya Tirkiyeyê dikin ji bo ku pirsa Kurd bi awayekî aştiyane çareser bibe. Herweha partiyên Kurd li Iraqê jî kar dikin ji bo ku pekeke diyalogê li gel hikûmeta Tirkiyeyê bike û pirsgirêk bi awayekî aştiyane were çareserkirin. Derbarê nakokiyên di navbera Hewlêr û Bexdadê de Serokomarê Iraqê divê baweriyê daye ku peraniyan nakokiyan hatine çareserkirin û bi tenê hinek yasa hene ku ber bi pesendkirinê ve diçin û bi gotina wî carna pirsgirêkên teknîkî ji ber krîza darayî û encamên şerê li dijî Daişê derdikevin. Li ser pirsa avakirina hêzeke hevbeşa Erebî jî Fuad Mesûm dibêje avakirina hêzeke hevbeşya Erebî karekî giring e ji bo alîkarîkirina her welatekî Ereb ku alîkariya leşkerî bixwaze. Herwiha destnîşan dike ku Iraq amadeya alîkariyê bide ji bo avakirina wê hêza hevpar. Derbarê têkiliyên li gel Îranê de Mesûm behsa taybetmendiya peyvendiya navbera Iraq û Îranê dike lê dibêje ew qebûl nakin Iraq bibe beşek ji împeratoriyeta Îranê weke têgotin.